Civakeke bi sala rastî qetilama hatiye, rastî komkujiya hatiye. Wek dibêjin bi miletê fermana tên naskirin. Ne tenê fermanek û du ferman û sê ferman, bi dehan ferman li serê vê civakê rabûye. Ji xwe dema te behsa fermana dikir însan carna digot gelo rast e ne rast e. Ev ferman hatiye pêkanîn nehatiye pêkanîn. Dibe ferman çêbûbe çênebûbe. Bi riya çîroka ji ber ku ti kesekî ku ev ferman biwesiqandana, binivîsandana em bêjin bikirana belge jî tune bû. Dijmin dema ferman radikir pê re jî çi belge û îsbatê ku li ser fermanê hebûya tune dikirin. Lê fermana ku 2014 bi serê civaka Êzidî hat tebaxa 2014 de rastî jî weke bûye bû weke dibê bû ewek ji bo hemû ferman e. Êdî sûret ji însên re hat wedihandin ku fermanê dijî çawa li serê vê civakê rabûye. Yek em bêjin ew ferman çima rabû bi dehê caran me gotiye yanî ev ferman yek sedem ew bû ku hikûmeta em bêjin rêveberiya ku li vê derê hebû rastî jî tenê ji bo berjewendiyê xwe di Şengalê de hebû. Tenê ji bo em bêjin xwe li Şengalê hebû serê xwe bi vê civakê re neêşandibû. Ev civak rêxistin nekiribû, ev civak nekiribû îrade terzî wê ev civak kiribû. Kolê xwe ji bo berjewendiyê xwe yê hizbî û ê eskerî dabû bikaranîn. Bi hezaran ev civak ji xwe re kiribûn esker weke pêşmerge bikaranîbûn û ê dijî weke dibêje tenê bi şêwazê eskertiyê civak bi xwe ve girê dabû. Wekî din tiştek ji vê civakê re nekiribû. Heta wê rojê em bêjin siyaseteke vî şêwazî dabû meşandin. Heta nehiştibû ev civak ji bo xwe bifikirin jî. Bi hinek axaftinên gilover ê ku em bêjin em parastina Êzidiya dikin, em ê parasvanê Êzidiya bikin, parasvanê Êzidxanê bên, Êzidxan gula Kurdistanê ye, dilê Kurdistanê ye. Bi hinek peyvê wisa ev civak dabûne qanakirin ku wê evana em bêjin parastina wan bikin. Dema ferman hat serê civaka Êzidî em bêjin tiştekî ne hindik bû. Gelek gelek em bêjin di di tefasîlatê wê pir ew in însan karê bi roja behs bike. Me hikûmeta PDK'ê li vê derê berî ferman rabe hemû silehê civakê kom kir. Em bêjin milet bê sileh hiştin. A dijî dema heta ku şer gihat Girzerik û sîba wan jî ji milet re digot razên reş tiştek tune ye, rewş aram e, rewş zêde xerab nîne, em li vê derê hene em ê parastina we bikin. Bê ku agahî bide milet, bê ku milet ji Şengalê em bêjin heta ji milet re bêje xwe xelas bikin, bê ku wê jî bikin rabûn Ji pişt vî miletî baz dan. Ev milet di nava dest û lepê DAIŞ'ê de hiştin. Heta sedemek esasî ew bû. Dibe ku PDK bi rola xwe rabûbûya, pêşmerge bi rola xwe rabûbûya, beraqe berxwedaniyek mezin nekiribana lê beraq ji milet re gotibana ji vir derkevin. Yanî xitwayekê milet ji Şengalê vekişandibana. Ne ku pêşiya milet bigirtana yanî ana şahid hene ê ku ev kêlî jiyan jî kirine. Hemû civaka Êzidî ev kêlî jiyan kirin lê yê ku tiştê îsbat dike ku pêşmerge pêşiya Êzidiya girt nehişt Êzidî ji Şengalê derkevin li pêş pêş pêşiya milet derketin û baz dan û milet rastî vê qetilamê hiştin. Rastî ji bo wan heger hêzeke yan jî hikûmeteke bi xwe bifikire û hinekî weke dibêje xirûra wî hebe ewa wî hebe ji bo wan tiştekî ne hindik e. Pê yanî lazim bû Heta hetayê nikarîbiyana serê xwe nav civaka de rakiriba. Lê hikûmeta Başûrê Kurdistan ev kiryar ne tenê li hemberî Êzidiya kirî, li hemberî Rojavayê Kurdistanê jî ev kiryar kir. Dema li Rojavayê Kurdistanê şoreş çêbû, daxuyaniyên ku ji hikûmeta Başûrê Kurdistanê derdiket, Digotin ji te ti şoreş li Rojava tune ye û ti şehîd li Rojava tune ye, tiştek jî li Rojava tune ye, tenê ji xwe wisa Rojava bi vî şêwazî em bêjin ew dike. Ev e em bêjin xiyanetek dibû ku dihate kirin. Ji bo wê Şengalê jî eynî tişt bû. Mesela mînak ez bêjim dema Şengal bê parastin hişt ê ku bi hawara Şengalê ve hatin û Şengal ji qetilamê xelas kirin, ji mirinê xelas kirin û bûne rê weke dibêje bûne pişt ji Şengalê re ji xwe dîroka Êzdiya de cara yekê bû hêzeke xwe di ber wan de dayî fedayîkirin û xwe li ber wan de daye şehîdkirin ji bo wan xelas bike. Heta ana her tim key dihatin Êzdiya Êzdî qetil dikirin ya jî xwe ji pişt Êzdiya didan alî. Lê cara yekemîn bû Êzdî him pê kêfxweş bûn, him pê serbilind bûn, him jî ji xwe bawer bûn. Ew jî hêzên HPG û YJA-Starê bûn bi alîkariya bi alîkariya YPG û YPJ'ê. Van Şengal xelas kir. Em bêjin dema piştî Şengalê xelas kirin van hêza ji bo ku Şengal venegere careke din weke berê û kî bixwaze bi Şengalê li gorî xwe bide şixulandin. Kî bixwaze destê xwe bavêje Şengalê, Şengalê têxe berjewendiyê xwe yê siyasî ew ê de ji bo ev tişt nebe êdî ser xebatkirin ku Şengal bibe xwedî îrade, bibe xwedî tenzîm, bibe xwedî rêxistin, bibe xwedî nerîn, bibe xwedî Em bêjin helwest bibe xwedî berxwedanî, berxwe bide êdî li dijmin re serî netewîne. Ê van hêza îradak wisa li Şengalê pêş xistin, îradak wisa li Şengalê dest derxistin ortê. Car jî em bêjin PDK piştî wê yekê jî careke din piştî fermanê zîvirî Şengalê. Piştî sîsêma heşt PDK careke din zîvirî Şengalê 2017 Dema Heşd Şebî hat ber bi van alana de hat, ber bi Şengalê wan de hat, PDK'ê careke din pişta xwe bi rêveberiya wê ve, bi qayîmeqamê wê ve hemiya carek di pişta xwe dan Şengalê û ber bi Başûrê Kurdistanê ve çûn. Heger wê demê hêzên YBŞ'ê tune biya, heger wê demê em bêjin ev îrada li vê derê tune biya û em bêjin heger Heşd Şebî bixwestiba te'dê û zererê bigihîne vê civakê, Ne kêmî sîsê ma heşt bû. Yanî ew jî eynî weke wê kiryarê bû wê ew bû lê Heşdi Şebî jî him em bêjin bi hurmet nêzîkî vê civakê bû. Dibe ku ji ber hêzên vê civakê hêzên wê berxwedanê hebûn, YBŞ'ê hebûn, asayîş hebûn, rêveberiya vê civakê hebû Heşdi Şebî jî nikarîbû ev ji nedîtî bidîta û him êşa civaka Êzidî kişandibû jî. Merceya wan jî bi daxuyaniyên xwe em bêjin anîbûn ser ziman. Pêwîst e xwedî li civaka Êzdî were derketin heta astekê. Ji bo wê jî Heşdi Şebî zêde bi Êzdiya em bêjin ber bi Êzdiya ve nehat. Terzî wê bi van hêzan re bi vê civakê re em bêjin bi hurmetek da nîşandan. Ev jî xiyanetek dibû ku PDK'ê li civaka Êzdî û li miletê Êzdî kir. Piştî careke di xwe ji vê derê kişand berî wê jî her tim hicetê wê digotin pkk di Şengalê de heye, pkk di Şengalê de heye, ji xwe ji te dema digot pkk di Şengalê de heye ji dewleta Tirkiyê re digot were kerem ke lê bide. Yanî dixwest lêdanên dewleta Tirk, berê dewleta Tirk bide Şengalê û Şengalê vegerîn qadek şer. Û ew kiryarê xwe heta roja îro jî dewam dike. Mesela hikûmeta Başûrê, hikûmeta PDK'ê bi taybet PDK'ê her tim bi daxuyaniyê xwe xiyaneta ku sisiyê ma heşt kiriye dewam dike. Ew kêmasiyê ku sisiyê ma heşt kiriye careke din dubare dike. Ê evana hemû jî ji bo civaka Êzidî em bêjin cihê xemgîniyê ye, cihê aciziyê ye. Di berî demekê ne ji zû de jî careke din hikûmeta daxuyaniyên ji hikûmeta Başûrê Kurdistanê derketin taybet PDK'ê got ji te ew hêzê di Şengalê de hene hêzên ne şer'î ne, hêzên ne fermî ne û niza Welhasil axaftinên wisa pir çewtomewto gotin, axaftinên wisa rastî jî tu ji zaroka re bêje zarok êdî wan axaftinana bawer nakin. Yanî ji bo hikûmetekê daxuyaniyê wisa dayîn û giraniya xwe nehiştin ew bi xwe şermeke herî mezin e. Yanî heger hikûmet be pêwîst e di asta giraniya xwe de be. Ji ber ev daxuyaniyên wan bêhtir wan biçûk dike, bêhtir wan zeîf dixe û bêhtir rûyê wan î em bêjin yan jî Rastiya wan î ku bi dijmin re yekîtiyek daye avakirin. Li hemberî civaka xwe em bêjin hemberî van civaka sekinê wê dide xuyakirin. Di wan daxuyaniya jî digotin. Hinek hêzên ne şer'î di Şengalê de heye, pêwîst e hikûmeta hikûmeta Iraqê li ser bisekine û tiştên wisa digot ew hêzên ne şer'î ji kira kê ye? Ji kira me ye yanî ji kira YBŞ'ê ye, Asayîşê ye, YCŞ'ê ye, Rêveberiya Xweser e, ji kira van e. Yanî ê herî şer'î îro di Şengalê de ev hêz in ji ber ku ev hêz xwediyê Şengalê ne, zarokê Şengalê ne. Miletê Şengalê ne em bêjin. Rast e, çima gorî wî ne şer'î ye? Ji ber ku ev hêz rê nade wî careke din û vegere Şengalê tiştê bixwazibe di Şengalê de bide kirin. Ev hêz him siyaseta wî ser xwe qebûl nake. Ev hêz siskêma heyç jê re wisa bernade. Tiştê ku kiriye jê re naxe bin doşegê de. Ev hêz wê hesabê siskêma heyç jê bixwaze. Ji bo wê jî ev daxuyaniyê wisa dide ew kirin, ji bo ku êrîşî li ser Şengalê bê kirin, ev hêz li Şengalê de bên tinekirin. Dema ev hêz hat tinekirin, ji xwe sisiyê ma hej jî pê re tê tinekirin û tê jibîrkirin. Ji ber hinek kes li dora wan hene, hinek êzdiyê ku rastî jî xwe bi navê êzdatiyê hildidin, lê ti têkiliyê wan î em bêjin bi vê dozê re tine ye, bi vê Bi vê tekoşînê re tune ye, bi vê axê re tune ye. Ji ber wan wan ew hêz dane dora xwe em bêjin wan ew kes dane dora xwe ne hêz in kes in. Kesayet in em bêjin. Kesayet in dan dora xwe bi qeweta pera, bi qeweta dirav wan hêza wan kesa li hemberî vir vê civakê dişixulandin û weke nûnerê vê civakê didin xuyakirin. Lê rastiyek heye. Tu kes nikare çarenûsa Şengalê bide diyarkirin. Ê ku çarenûsa Şengalê bidin diyarkirin ev hêz in. Rêveberiya xweser e û qewetê wê ne ew ew ê vê van hêza bidin diyarkirin. Lê ez divê bawerî mesela em jî ji bo ku em van destkeftiya biparêzin ti çi ji me were xwestin em ê bikin. Û bi daxuyaniyên wisa bi vî şêwazî jî ti carî em him gav paş de navêjin, bil'ekis em bêhtir israr dikin. Ji ber bi van daxuyaniyên wan lewazbûna wan dide xuyakirin. Tiştek ji destê wan nayê, nikarin tiştekî bikin, nikarin îrade vê îradeyê qebûl jî bikin, wê jî hezm nakin û nikarin tiştekî di jî bikin, tenê pişta xwe hinek aliya dane ew kirin û her tim bangewazî hikûmeta Iraqê dike, Êrîşên Tirkiye fermî dikin, şer'î dikin û vî şêwazî ew dikin. Ev êrîşê ku îro li Başûrê Kurdistanê jî tê kirin eynî tişt e. Îro bi hicetê ku pkk di Başûrê Kurdistanê de heye û wisa dide xuyakirin. Wele pêwîst bû di vê awê de pêşmerge û hikûmeta Başûrê Kurdistanê li pişta pkk biyana ji ber ku pkk hêzek e ji bo kurdîtiyê, ji bo mafê Kurda, ji bo nasnama Kurda. Tekoşîn dike. Îro dijmin hesab ji PKK'ê dike. Heger îro Başûrê Kurdistanê dewleta Tirk nikaribe wisa em bêjin wisa nava aramiyekê de ye, bi xêra PKK'ê di nava aramiyê de ye. Ne xêra Başûrê hikûmeta Başûr e. Ji ber dewleta Tirk dizane hikûmeta Başûr bê îrade ye. Kengî bixwaze wê karibe destdirêjî lê bike. Lê ê ku li pêşiya hikûmeta Tirk dibe asteng PKK ye. Dixwaze xwe PKK ew bike û çi ew ê dide kêleka xwe. PDK dide kêleka xwe. A doh pêr me dît li cihekî mayînên ku gerîla li pêşiya li pêşiya Tirka daniye pêşmergên PDK diçin radikin. Ev bi xwe cihê cihê aciziyê ye, cihê nexweşiyê ye. Çawa biçe em bêjin mayînên ku te li hemberî dijmin rê nîşanî dijmin bide, rê ji dijmin re rehet bike, ev xiyanetek ku li kurdîtiyê tê kirin. Ji bo wê jî pêwîst e van aliya de em bêjin hikûmeta Başûr ewqasî em meselen daxwazê xwe jê dikin. Yanî em dibêjin pêwîst e bi bi civaka xwe bifikire û fikir ew tune ye. Lê tiştê ku tê xwestin îro civak bi xwe, miletê Başûrê Kurdistanê li hemberî kiryarên Başûrê Kurdistan, hikûmeta Başûr, PDK bi taybetî xwedî helwest bin. Van nêzîkatî neyên qebûlkirin. Lazim e miletê Başûrê Kurdistanê rabin serhildanê. Îro roj Tunekirina pkk tunekirina gelê Kurd e, tunekirina gelê bindest e, tunekirina mirovatiyê ye. Heger pkk li wê derê xwedê neke armancê xwe pêk anî pkk tune bû, dewleta Tirk di pîlanê wê de heta Şengalê û heta Kerkûke û hemû din dixwazin dewleta Osmaniya nû a berfireh ava bikin. Ji bo wê jî lazim e him yekîtî, yekîtiya gelê Kurd were xurtkirin, him jî miletê Kurd, civaka Kurd ne tenê li Başûrê Kurdistanê, li her derê li hemberî hikûmeta ji Tirkiyê bêhtir li hemberî helwest û kiryarên. dewleta em bêjin hikûmeta Başûrê Kurdistanê PDK'ê xwedî helwest bin. Lazim e helwestê xwe bide nîşandan û wan li sînorê wan bide sekinandin, van kiryara ji wan nede qebûlkirin. Taybetî cemahîrê wan, qaîda wan î cemahîrî ya PDK'ê lazim e li hemberî van nêzîkatiya derbikevin, van nêzîkatiya qebûl nekin ji ber ku ew ê ku li wê derê şer dikin Ew jî zarokê Kurdan e, zarokê Kurdistanê ne û di ber axa Kurdistanê de şer dikin û ji bo ku em bêjin tecawizî li Kurdan neyê kirin didin şerkirin, şer dikin. Ji bo ku mafekî Kurda were ew kirin. Em weke gelê Şengalê jî û Meclisa Xweseriya Demokratîk a Şengalê jî li hemberî van kiryarana ti carî em ew nabin. Heta talî jî em ê di van helwestê xwe de, di van nêzîkatiyê xwe de em zelal in. Cerveyî berjewendiyê vê civakê, civaka êzdî û mesleha êzdiya em tiştekî din qebûl nakin. Bi daxuyaniyên wisa jî em gav paş de navêjin û em sist nabin ji karê xwe, terzî wê em ê bêhtir em bêjin berxwedana xwe, tekoşîna xwe geştir bikin û mestir bikin. Xwedê Tawsî Melek bi destûra Xwedê Tawsî Melek navê min ye Başok Elî Temo ye. Ez îşxana Sorê me. Roja destpêka fermanê ez li vî çayî de mam û heta roja îro me kesekî xêrxwazî xwe nedîtiya xêra gelîla hat şehîdê ber me de dan wê he şehîdê wan ber Şêxulqasim li wê silavgeha Şêxulqasim şehîdlekê seda şehîd li ber me de dan û û em xweyî kirên û dak û xwişkên me xweyî kirên, zarokên me xweyî kirên heta niha roja îro jî heke niha yekî me êxsîr hat ev sayta Xwedê û vê rêxistinê û vê van hevala tê rastiya Xwedê. Kesî xwe me negire xwedan êdî dirêj pişt me baz dan û hebek ji me re nekirin û yek hebek ji me re naka. Ev ser hemûyê de ev dewleta Tirkiya vêca êrîşê xwe tîne ser me û teyara û topa û zara bizdînê û alemê tirsînê ku di alem venegeriye û Şingalê ava nekin û Şingal her em xalî nakin. Sayta Xwedê û serokatî em Şingal vala nakin û Şingal wê mînê Êzidî û Şingal her a Êzidiya ye û Şingal ji kesî re namîne. Başûrê Kurdistanê elaqatê di wan bi Tirkiya re ne. û bin seytera wan de ye. Ew nikarin peyva wan bişkênin û nikarin axiftinên wan bişkênin. Tirkiye li Başûrê Kurdistanê de bi kêfa xwe. Têr Şingalê de yek siyadeka Iraqê nîne heta Iraq bi qeerê û Iraq seyterê ser bike bijê bisekina em qebûl nakin tu çayê Şingalê bidî. Çayê Şingalê û derek neyekin. Êzîdxan û derek neyekin. Êzîdxan ev belengaz e. Êzîdxan kême her kesî nake. Êzîdxan digeriyê heçê misaada wî kir, heçê însanê harîkariya wî kir. Êzîdxan hevalê wî ye. Bes Êzîdxan kes xêrxwazekî xwe nedîtiye xêra gelîla û xêra ev hizba a serokatî rastiya Xwedê. Ew heta niha li wacibê Êzidiya re dibên û şehîd li ber Êzidiya de dan û ev Êzidiya bi hatin û li Êzidiya bûne xwedan û li çayê Şingalê bûne xwedan û em hêviya em hêvî Xwedê dikin Xwedê bi xêr binivîsê û Rebbil Alemîn wan jî bisitirînê. Ez Mirad im ji Şaredariya Şingalê. Silavên min li ser miletê me hemû ye û qenatê me çira. Vano ew wextek hat ferman bi ser Şingal de hat. Fermaneke zor bi ser miletê me Şingal de zêtirî milete hat. Şingal wêran kirin, Şingal hecirandin, Şingal birin heta dewletê xerbî re deranîn. Piştî fermanê ew hevalên me hatin û qeweta me YBŞ'ê çêbû, Asayîşê Êzidxan çêbû û li vî zirûfên niha de ew parastina Şingal dikin û Şingal diparêzin heke ji milê YBŞ'ê û heke ji milê Asayîş û û saziyên me û miqeratên me hemû li gel yek hemû xizmeta vî miletî dikin û xizmeta Şingalê dikin û ev êrîşê heke Têne ser Şingalê ji milê Tirkiya û êrîşê di hovaneyê ne. Ew dewla Osmanî ye, dewla Osmanî ne ji îro de bi sedê sala ye her ew fermanê tîne ser miletê me û tîne ser Êzdiya û divên divên vî dînî nehêlin û divên vê qewmiyê nehêlin û vî zimanî nehêlin ji ser miletê Kurd û ka miletê em jî wek gotî zimanê Kurdî em jî dimnê vê vê cedwela heke danîne heke li Başûr e û heke li Bakur e û heke li Rojava ye û heke li Şingalê ye û heta heta menteqê ê Duhokê Zaxol hemû. Li hemû êrîşê di wan çêdibin û êrîşê di wan hova û dewla Osmaniye û divê nifûdê xwe yî dewla Osmaniye dîsa vegere berî ve 300 400 salî ew digerîn dîsa nifûdê xwe heta bi dewletê ê di Erebî Lîbya û Yonan û û Misir û Sûriya û Iraqê vî nifûdî hemû li zimnê hikûmê xwe yî Osmaniye dîsa zîde bikin û înşellah qeweta Xwedê ew wê nabînin û qeweta me heye û hêzên me heyne Parastina me heye û em ê li ber li ber wan hova sekinin û heta axir qetra xwîna me heye em nahên li caka dî destê yekî xerîb bikeve Şingal de û Şingalê mînê Şingal Şingala Êzidya ye û Şingalê bi Êzidaya xwe mînê û serketina a Êzidya bi Şingal e û heke Şingal nebe Êzidî ne ke Êzidî nebin Şingal nîne û em ê li ber xwe sekinin heta dilopa me xwînê ta li caka dî. Em xwe naspîrine yekî û em îhtîmada xwe nabîne ser şexsekî, em îhtîmada xwe nabîne ser yekî, ser qewetê xwe û ser aqilê xwe û fikrê xwe û ser êzdaya xwe. Kî li Şingal de hene û qewetên me de êzdaya di Şingal de hene. Kesekî dî li Şingal de nîne. Rast e haka nû em bîjin şirtên mehellî, şirtê êd hikûmeta Iraqê ew jî êzidî ne. Heke tu bête milê ê hêzê ê me di eskerî heke ji milê asayîşa Êzidxan û ke ji milê Yebeşê ew jî Êzidî ne. Yanî kesekî dî Şingal de nîne parastina Şingal niha rast e qewetna Iraqê heye qeweta Iraqê li hidûd wezahandîne û ka li nêv gunda de û li ser şarê ê me ji vir diçe Şingal me eda seytereyên muştereke heyne li nêva me wan de tiştekî dîtir nîne li nêva Qeweta ma Yebeşê û qeweta Asayîşa Êzidxan ew nuqtên muşterek in nêva me û cêşê Iraqê de û heke qeweta Heşdê, Heşdê jî Heşdê Êzdiya ye va qeweta Xal Elya, Foca Laliş e ew jî hemû Êzdî ne yek însanî xerîb tî de nîne hemû ew xortê di Êzdiyayî ne û li ber xwedayî ne ji ji bêcî û tigrî dikin nêtê heta hatin li hidûdê Sûriye ew jî qeweta Êzdiya ye û ew jî li torekê li tarekê Êzdiya digeriyan û xatira van keçkuşinan wan jî ruhê xwe kire fîdayî. Û xatira êzdaya xwe.